ام اکثر بچنجم پارلمانتر دم پارتی آگری بریس رساکک نهاج انقره لگلمه ام گوتو بیشید درباره وی پیواجوی ده بکن بریس ساکک دم باش زور سپاس کوتا دم خود دامد زانم هون مشغول بونچی تو بخیر هاتی روداوی مرحبا روز باش دم باش از خوازم دست به که جوی شر دناوا پارلمانتوی ده دست به بکم تجي ديمن ده خويا دبيتو كتيا نافا ويقرجر اللي نظام قالوا تا بيشتكريا عالية كي ذكريان تتخص وان جهفكي والله من Türkiye'de tabii divejin dönem roja aşitiye biratiye hem de xazım da her axa Kürdistan'ı Türkiye'yi sırf çeybi de meclise de şerru pevçun çeybu hınık da dosteme hevaleme hevun meclis ne hoş şerru pevçun çeybi ama car şerru pevçun çeybi pırcı şerle karşı me çeybi em bi şer jî zanin, bi sulhê jî zanin, em jî ji bo sulhê li wê derê bûn, me jî got îro roja sulhê ye, şer nekin, pevçûnê nekin, gel ji şer û pevçûnê we gelekî aciz e, ew ro ya di wê noxtê da tiştekî nexweş bû di parlamentoyê da, ama em xerîbî wî îşî nînin, devamlî li karşî Kurda, li ewka Kurda, şer û pevçûn heye, em wan rinast. بله برس ساکک است خوازم هنه کی بیم ام بحثا ناوروکا راپورا دم پارتیه بکن جبوی کمیسیونه دم پارتیه کی جان خالین سرکی آنینه زمان راپوره دن ویساندنه بتایبتی جبوی هاتنا گریلاین پکه که یاسای که چاوا دوی به درخستن لگوری دم پارتیه والله اوا بانزده مه sulh û aşîtî diçin îmraliyê ji wê tên heyetê vê de ra ziyaret dikin. Aslında tiştekî beşarî jî tune. Yani divê meselehanê da ew ê çawa sulh çêbibê, çawa aşîtî çêbibê, di dünyayê da çawa aşîtî çêbiye. Li vira jî gere li gora wî pê avêtin. Yani 100 sal ewil roja ku vê Cumhuriyete hanê ava bû Evroş, Mustafa Kemal, yani Roja Kud Meclisi da, Anayasa'da da, Go ve Cumhuriyete hane, Cumhuriyete Kurda Türkiye, Afa Kurdu Türka tebi evduye. Evro, ser Kurdi, ser Türkiye, Afaftin kirdi Meclisi da, ama Dura, 4 sal şunda, yani 24 da, tam tersi anayasa xud guhartin gotin divî welatê hanê da ne Kurd hene, ne zimanê Kurda heye, ne çanda Kurda heye, em tev Tirkin. Wê rojê heta îro ji Şeyh Said Efendi, Seyid Rıza o ji hereketa Kurda heta îro şer û pevçûnekî pir mezin çêbû. Kurda jî got em hene. Got bedela wî çiqa giran vê em ê wî bedelî bidin, em jî xelkê vê derane, vê axa hene, axa me ye, şer û pevçûnekî mezin çêbû, eva 100 sal e. Yani têda kuştin heye, zindan heye, sürgün heye, îro jî hatine noxtekî di vê dera dewlet çî divê me kêmasîkî kirî, hereket çî divê me bi şer û pevçûnê epê hevdû şkênan, epê xûn rijiya, em ji vê saeta şûnda çi dikarin bikin? Em destê xwe dirêj dikin. Di gora wî PKK sê hemlê mezin kir. Çend car est dînim ziman. Yani Birêz Öcalan 27 Sevatê da got bira hereket PKK, KCK ji çek û silah dev jêber dê. KCK û PKK jî rûniş got em dev jêber didin. Dûra çek û silah hatin şewtandin ez jî wê derê bû. Ama van hemlê mezin heta îro ti tiştekî çê nebû. Dîsa îro divendin me hêtin em texîr bikin. Hûn çi texîr dikin? Bavê min heq û hukûqê Kurda hûnê bi cî bînin. Eger bi Kurda re hûn rû dinîn aşîtîkî sulhekî çê dikin, hûn gere rûnîn bibên 100 sal e me li we heqaret kir, me li we zulm kir, me zimanê we qedexe kir, me çanda we qedexe kir, me epê zor û zulm gundê we şewtandin, faîlî meçhûl çêbûn, çêbûn û ha çêbûn. Îro roja sulhê ye, ev ya texîr bikin, ev ya bi meha
هون چه تغییر بکن والله بفهم ملسر و zulmeki o hak ediye iroji em yasay xo anayasay xo degişt dikin o em kabula ve em jî kabul dikin ya be jin diqede بري ساكك او دبيجن دبي دولت لميدان للساحه پشت راست بکه کو پکک تمامی چک دانینه و دمه امی یاساین پیویست درخینن حتی ها قبول ناکن کو پکک چک دانینه والله beyan esasa de Türkiye'de vi dvejin PKK go em xufestikin go em çeku silah yani em biner çeku silah em dişevitinin em sadece çeku silahla em siyasete bir demokrasiye yani henik eğer aşiti çet ve henik pe gere her du aliji bavejin evana çıka pe davejin filan işipkin filan işipkin bit işte hanepkin ya biner ilo de parlamentoya da لسر حقوق و عدالت قانون ته گوهارتن اما دی صادوی قانونی دا گرتیه کردا تنن نخوشه کردا تیدا تنن اوه که 30 ساله دهندر دانه تیدا تنن پکی هم چواب کردا را هونه آشیتیه چه بکن صلحه چه بکن هم گره پیکی باویجین بویجین بنهر دهندر دان نخوشه زیندانه دا نخوشه کردا هنه گره وانا آزاد ببین ایرو ام یاسه دردخن جبوی حکملیه دن اما سیاسی اجه دردخن بوی شکلی آشیتی ناوه اما سلحادین و حوالینی tam emketin sala deha 10 salat zindane da tisucu günah ki van jitine ev jiminame siyaset dikin yani siyaset sucu günahime sadece em haberdin yani malzememe zamanime em fikrime Selhadin eva 10 salat ve dereday hem Avrupa'da ve hem ki mahkeme Türkiye eva en mezin anayasa mahkemesi ve hun haksıziydi ki واناجی بجینایی بله برای ساکه کوی دمی اندکارم بیشن پیواجو ختمیه گلو جبر تنه لسر ستونه که برای ودچه عالیه دولت بگوتنا و حتی انها تو گافناویتیه افته و معنی کو ختمیه ایدی والله هم نخوازن تشتکی و صابه اما تبه کرده دخوازن لحوله دا ده میدانه دا هنک تشت بین زمان هنک پی به آویتن beşiye bahsa Selahattin van kiriya 10 salat hindırdane tu sucu günah ki vantine eğer kum kurdara hun sulh çetkin beşiye gere hun van berdin eğer hun be PKK ra sulh çetkin biraz Öcalan hindırdaya jboy müzakera deri İmraliye vekil titişteki nekin de seri insan emedaji seri kurdadaji henektiş divenbane haneke çima me tahir dikin, çima ev dikin. Çünkü çend sal yani notu sisiye hatta iro çıka müzakere ve çıka proje aşitiye hene ez de tev adamı cigir. O gelemeci dve noktada epey endişe ve kuşkuya var hene. Emciş ben yani pe zuba vejim. Komisyon bira rave vehnik dışta bini hayatı. به ایرو اشتد مجلس دا و ساعتا کی شوندا ام دست بدکن لسر افکی لسر اوکی اما تیدا دیسا کرتنه و نهانه کب زمان به ام باورن او اما تشتکی دیم ببین والله این کردجی ترکشی ام تفجی جچک و silah rahat bune ام جی دویجن برا صلحکی چه به آشیتی چه به ama به حق و حقوق مسیانته کی جراب کن sadece yasaki degiş bikin bir nizam terör yasası bir şekli van inşallah ve jbovi ev yasa disa hene roja ku PKK çebi hatta ilo ev yasa disekinin tikesinati tenezzül nekri jwe yasayı payderle xistiye evet işte nu gele babejin ev jinakin bale Kurd dibêjin divê destûr jî were guhertin lê doh alîgirê serokê MHP Fetî Yıldız got maddeyên 1 û 2 3 û 4 û maddeya 40 û 1 û 6 û 6 nabin mijara gotûbêjê. Eger ev madde nebne mijara gotûbêjê wê Kurd çawa bigîjin mafên xwe gelo? Vallahi em jî wê sualê ji wan pirsin. Raporê tevê partiya derketin, di raporê partiyê da
ji bo sulhê tiştekî tune daha evvel roja evvel ku Cumhuriyet çawa çêbî heta îro Kurd çawa tinin sed telê wan bu wî şeklî ye. Bu wî şeklî sulh çê nave. Bu wî şeklî yani aşitî çê nave. Mesela Kurda çareserî nabîne. Yani evcvara dibêjin mesela Kurda hak û hukuk û adalet e hûn gere rûnîn bi Kurda rûnîn bibêjin me di zimanê we me li çanda we me li we heqaret û zulm kiriye gere em van tiştê hanekê îro şunda çê nekin gere bi yasê bi anayasê güvenceyê bidin. Di programa CHP da jî yani rapora wê da jî AK Parti'ye de ama MHP da jî ji bo sulhê tiştekî ew tune yani ku mesela Kurdî tamamen sadece me rê nîşanî wan daye em divê mesela Kurda bi vî şeklî ancak ew divê ew ê li ser vê raporê hinekî rûnîn mijûl bibin yani rêkî bibînin yani heta rêkî nebînin bi evkî navê bi rapor maporê hanekê devamlı cana gilîdkin İsmet Paşa vakti Cumhuriyet nû çêbiye dibêjin wî jê pirsîne gotina vê mesela hanekê em çap kin gotî eger ku meselekî jê ra sulhê nabînin komisyonekî çê bikin hewaleyê komisyonê bikin komisyonê ew ê li ser herê werê milletê jî aciz bibê dawî jî çareser nabe komisyon diçêbe. Belê Birêz Sakik mesela Hakan Fidan heye vê dema da wî gelek rexne li zimanê wî li uslûbê wî tê kirin te bi xwe jî belav kiribû li ser platforma Xê. Gelo hûn di wê baweriyê de ne ku Hakan Fidan van da xuyaniyan bê xebera partiya xwe bê xebera Serokkomarê Tirkiye belav dike yanî xeteke wî ya cuda heye gelo di nava AK Partiyê de? Ez ne bawerim yani ti kes bi serê xwe divê dewleta hanê da nikare pîlan û projê dewletê divê dewleta hanê da li her cî yani dîsa Tirkî divên devletin derinliklerî yani kurbûna dewletê da man însanê hanê rûdinî yani ji ti kesî nikarin bê Reîsî Cumhur bê Bahçeli bê Genelkurmayê bê Mîtê tiştekî ew bikin asıl politika wan ew e yani ji ber wî min got eger ku hûn dixwazin sulhê çê bikin hûn dixwazin bi Kurda re aşîtiyê çê bikin hûn divên em ê bi Kurdê Tirkiye re aşîtiyê çê bikin ama Kurdê Rojava birayê me ne hûn nîvê Kurda re aşîtiyê çê bikin nîvê Kurda re jî şer û pevçûna we hevê Kurdiya qebûl nakin te her ro diçî Şamê neçe Şamê rojekî jî here Rojava here Qamişliyê here Kobaniyê rojekî her wê derê heta gazî me bike em jî bi te rabên em herin wê derê rûnîn tevî hevdû çi tê kirin aslında riya aşîtiyê Rojava ra derbas divê eger hûn dixwazin bi Kurdan ra aşîtiyê çê bikin tevî em tem jî bên tevî hevdû em herin bibên ey hûn ji Rojava çi evqa endîşe we qûşxiyê we hene em ji wan re bibên hûn çima Tirkiye ew dikin yani hareketekî karşı Türkiye heyetine em tevî hevdû bibînin ama devamlı diçin Şamê diçin şara ra hevdîtîn dibînin ew hevdîtîna wan dostane nîne yani ji bo mesela Kurdî bi çareserî bikin nîne em çawa dikarin mesela Kurdî daha pir pûç bikin Kurd jî viya qebûl nakin yani Hakan Fidan jî viya dibîne Hakan Fidan bajarê min Mûşe tevê Mûşiya ji Hakan Fidan ra dibêjin tu pizmamê me yani marbata wî ji wê derê çi ye ez çiqat diçim Mûşê ji min ra dibêjin ya ji pizmamê me ra bê bira neçê Şamê bira herê Rojava ancak wî şeklî sulh divê yani ev insanê ku divê dere hanekê sadece Kurt na ku vicdana û ahlakê wî hevê yani hat Tirk haş xelkê din tercih dibên ya îçû îşî gucê we heye hûn diçin Şamê li qarşî Kurda wê derê siyasetekî qirêj dikin aslında divê noxta hanê da jî epê rexnê mezin hene ji wan ra em jî wan ra dikin yani riya aşîtiyê dostaniya Rojava dibe
بچوینا وید و حتی هون گازی وام کن برا سیاستچی وام بین رونین تبی هفدو وام بینیم که میوان برای پارلمنت ہوئی دا بین خبر دن چواش دولت دن دین وید پارلمنت هانه دا دوستانی خو ایدیشکی خود دینن زمان برای روژا واجی بید برای ساکت اف چند روژن ده روژنامه و مالپرین ترکیه ده دبیجن 8 روجمانه لپیشیا مظلوم عبدی جبو کولگل شامی لهف بکه پش رای جاری مبستا وان چیه نزانم دخوازن ببیجن و اپراسیونه که سربازی چه به هر حال روشا روجاوا اگر نه بدل ترکیه ببه لگل شامی دبه کو پیواجویا لترکیه و باکورجی ایدی نمینه تیک بچه؟ والله ام ناخوازن تشتکی وسابه yani دوی آخوانه دا قوت دا آشیتی پرمزن بود تبی گلد خوازه yani به تبایید خوازن ام sadece Kürt ناخوازن تب خوازن اوی آشیتی مزن ببین Türkiye aburiya Türkiye pır rezilet dese ro evel bütçe nu derbas bu bütçe da fakiri heye bütçe da koçberi heye çünkü 5 sale çıka aburiya Türkiye heye tercihi şerri raçu halkı Türkiye cidve indi ve mesela hane bir sulhi hal bikin em belegazın em fakirin خورده مطب دچین آری امریکای اروپای کانادای برا الوی درا سرچه و این دیجه آبوریا ما جه شر و پرچونه را نه جه وی درا جیانا مرا او بوه ده ترکیه دا فکره که اوها مزن هیه ام نخوازن یعنی تجار وی آخا هانه دا جاردن شر و پرچون و او اما yani hun erişi rojava bıkın şerru perçun çevi ve dera sur çenave jbervi em feryat dikin jbervi evka em figane ki mezin dikin ev iş bi şerru perçuna hebuna rojava hun kabul bıkın em jitkarın epetişte mezin çevkin em jitkarın tereki mezin çevkin nava rojava Türkiye'de لهرجی لهر چهار پرچه کردستانی اندکارن ترکی مزن ببین و ترکیه هم کرده خورا و هر چهار پرچه کردستانی تبه کردارا سلحکی چیب که تبه کرداجی وی شکلی خوازن ویرا باجار میه ویرا جیه حیات میه ام خوازن بیدرا سلح چیب gelekî spas bi rêz Sırrısakık Parlamenterê Dem Partiyê agirî tu ji Enqerê mêvanê me bû zor spas. Ji me jî selam roj baş. Serçava.